یەکینەین پاراستناگەل یەبەکێ کۆنفرانسەکە چاپەمەنیە لەسەرێ کانیە دەربارەی ئێریشا داعشێ لەسەر باژارێ گرێسپیل دارخستن. di konferansê de hejmara şehîdên Yebekê û Sivîlan hatin eşkerekirin. Berdevkê fermî yê Yebekê ragihand ku armanca serekeya êrişê birîna her du kantonên Cezîrê û Kobanî ji hevdû bû. الهدف الأساسي من هذا الهجوم كان Armanca serekeya vê êrişê kontrolkirina Girêspî û qutkirina kantona Cezîrê ji kantona Kobanî bû. وإعادة هذه المنطقة مرة أخرى إلى سيطرة تنظيم داعش. Lê tevî amadekariyên mezin ji alêrêxistina Daişê ve ew rastî têkşikandineke mezin hat û hêzên YPG karî bûn di kêmtirî 24 saetan de wê êrişê têk bişkînin û hejmareke mezin ji çekdarên rêxistinê bikujin. قياسي خلال 24 ساعة من دحر هذا الهجوم وتكبيد التنظيم خسائر بشرية كبيرة. Berdevkê Yebekê Rêdûr Xelîl got Daeş bi şêweyekî sîstematîk gundan vala dike da ku hêzên Yebekê bi vê kiryarê tohmetbar bike. هناك سياسة ممنهجة من قبل تنظيم داعش. Siyaseteke sîstematîk a rêxistina Daişê a terorîst heye. Ew gundan vala dike sivîlan weke mertalên zindî bikartîne, koçberkirina bi zorê dike da ku YPG bi van karan tohmetbar bike. Lê piştî hêzên me van gundan kontrol dikin, xelk vedigerin malên xwe. Herêma Girêspî nimuneyeke ji bo vê yekê. أكبر مثال على ذلك. Ji aliyê xwe ve berpirsê Komîteya Pêwendiyên Yebekê pêşbînî kir ku di demên bê de Yebekê bêhtir li dijî Daişê pêş de biçe. تقوم وحدات الحماية بتلك المناطق باجتماعات لإهداء هێزن یەپێکە لەگەڵ خەڵکێ دەڤەرە جڤیان دا ku dilê wan bixin çimkî wan çeteyan tirs xistibûn dilê xelkê de û sivîl kuştibûn û ser jê kiribûn. Rewş niha li deverê arama û hêzên yepekê êrîşeke berûva jî li dijî Daişê encam didin. Di baweriya min de di saetên pêş de wê pêşketinên zêde hebin. Roja şemiyê 27 Sibatê cekdarên Daişê êrişî bajarê Girêspî û çend gund û xalên derdora wî kiribûn û di encamê de çend cih kontrol kiribûn. Li hêzên Yebekê û Sûriyeya Demokratîk bi alîkariya balafirên hevpeymaniya navdewletî tevahiya wan cihan careke din kontrol kirin. Hüseyin Umer, Rûdaw.